Tecrîda ser serokatiya me ji ve 26 sal e serokê me li hefs û zîndana de li bin tecrîda giran de. Ve 4 sal e ti kesê ti agahî serokê me nîne. Ne têli malbat biçe, ne parêzerên wî biçe, ne çi kes biçe serokatiya me bibîne. Û ve sala me temam bî ve ez çi qesa salê derbas jî dibe ji ber serokatiya xwe em dikevîn çalakiyê û em her çalakiya denî û em meşa dikîn û em serhildana dikîn û em her tiştî dikîn. Tişta bê ser milê me em ê serokatiya xwe rekîn heta em bikarî em ê kîn. Heta dolma xwînî li cesedê me de hemî ji ber serokatiya xwe ev derfetê serokatiyê dayî me ev ewa serokatiyê dayî jina çi jinê bi timê dinyayê ne hemû jinê Kurd tenê yê Ereba yê Suryaniya yê Êzidiya yê çi jinê li dinyayê de bi serokatiyê hêz dawa û defret dawa û her tişt dawa. Çi ew ew dît kin ya wan bigê me û serokatiya me jî qut dike heta bê milê me em xwe serokê xwe qut nakîn em xwe ji partiya xwe qut nakîn. Heta bê ro micalê me em pişt pişta zarokê xwe ne em pişt pişta serokê xwe ne. Em çalakiya bikîn, em meşa bikîn, em serhildana bikîn, em çi tişta bê milê me çi jinê li kû dê bî yê her çar parçeyê Kurdistanê yê ji derveyî welat ji. Çunku serokê me ne ji be hema Kurda tenê hûlî ji bo miletê cîhanê tevayê bindest miletê bindest serokatî ji we re kiye. Tecrîdê ser serokê me dimeşînin û pî re jî mesela ev ewêdiya giran, ev şerê giran, ev ewêdiya giran hemiya ser Rojhilata Navîn dimeşînin. Yani ev ji te hemî pêk ve girêdaye. Heta dengê yanê ji Îmralî dernekeve, serokê me azad nebe, nêv miletê xwe de azad nebe, jiyan neke, yanî ti bê yanê ewêdî nîne. Yanî ewêdî hîç nabe. Ev venigê çû mesela çi qesê mesela hevdîtin ne ewqato re, ne li malbatê re, ti kesê re mesela deng dernakeve. Ti kesê re hevdîtin nayê kirin. Hemî li tecrîdê ve girêda heta dengek ji serokatiya me nederkeve, heta em dengê wî seh nekî, heta parêzerê wî hey malbat wê pî re hevdîtin neyê kirin, serokê me azad nebe û sekna me nîne. Heta em soxî, heta em soxî, em pî dehwa zorigê xwe ne. Heta em soxî, em pî dehwa zorigê xwe ne. Em ji vê riyê navegerîn. Kurd pî pî girtinê, pî kuştinê, pî xeniqandinê, pî ti tiştî Kurd xilas nabin. Bila dewleta Tirkiye an malbata Barzan an ev nî bila ti kes xwe nexapînin. Êkê Basinê re bise xwe dibiniyê digire tavî ji zîndanê. Êk wê Silêman Ehmed ev nî gişt kengê ve girtiye meste yê avêtî zîndanê ti kes nizane meste rewşa wî çawa ne. Vêca em van hemiya dikin, dayikên şehîdan, Başûr, Bakur her çar parçeyê Kurdistanê bila rabin ser xwe, bila dest destê xwe danin ser wijdana xwe, bila bîjin em ê li pê zorgê xwe bê, ma qey me zorgê xwe me me ne ji dara vekîne, me ne ji bin bera veanîne, hemî ji me kul û qehr û tehb û îza me mezin kirîne. Em bang hemiya dikin, bila hemî jî rabin ser xwe, destê xwe danin ser wijdana xwe, bes e ji vê xiyanetê re, bes e ji vê xiyanetê re. Nobeta çalakiyê ev nigê ji sala xwe borî me dest pê kiriye. Heta em tiştkê ji serokê xwe seh nekî yan hevdîtin yan li ewêdiya malbatê yan ya parêzera hevdîtin pê re neyê kirin, em tiştkê jî seh nekî. Em azad nebînî, heyîn hûn ji dayîka tenê ma bi ji dayîkê şehîda tenê ma bi, em ji dev vê nobetê naberdî û îşşillah serketin ya me ye, hey Xwedê hezkêş hezkirina Xwedê serketin ya gelê Kurd e. Ev e 26 sal e serokatiya me di bin tecrîda dijmin ve ye. Çi agahiyê me jê nîne. Rastî jî ev e hinde sal e bin tecrîdê ve ne serokatiya me tenê bin tecrîdê ve ye. Miletê Kurd hindî tu bêjî miletê Kurd di bin tecrîdê ve ye. Yekî 24 saeta jin kar biket ser eva ew ê jî em deynê serokatiyê ser xwe narake. Çiku çi? Serokatiyê dayika rakirî. Serokatiyê dayika bilind kirî. Belê dayik nebû. Em dayik çi bikin bo serokatiyê? Em dîsa ve em neşên xwe ew ke serokatiyê deynê serokatiyê ser xwe rakin. Me hîç çi nekirî. Hikûmet tiştek kirvan hema serokatiyê xwe ji bin vê tecrîdê derê xistbû. Niha me me tiştek lê kiribû. Sala jî ev e em ê vê nobeta serokatiyê de em çi car jî em dest jê min naberdin heta em tiştekî serokatiya xwe nizanin. Serokatiya me çiku miletê Kurd ji neyê îna heyê. Miletê Kurd çi biket bo serokatiyê ji bin deynê serokatiyê dernakevîtin. Em nabên em bes tiştê em ku bêjin vê gavê hikûmeta Tirka bêjin em ê çavtirsandî kin, em ê girin, em ê kujin. Em ê berz dekin. Her dîsa be em ê ser kar û xebatê xwe dewam bikin û em dest ji kar û xebatê xwe naberdin. Hindî serokatiya me di vê rewşê de bîtin. Em ê ji bo serokatiya xwe kin, ji bo şehîdê xwe, ji bo hefs û zîndana em dê kar bikin. Tiştê ji me bê jî em texsîrê nakin.